Li gorî qanûna navnetewî ti zarokan bike çekdar ev şerekî ev tawanekî şer e, cînayetekî li dijî mirovatiyê ye. PKK ji yanî dîroka wê di nava tawanên şer de maşallah ji Xwedê re xemilandî. Vegerin arşîfa serxwebûn hûn ê bi seda bibînin. Li dîrokê wan, dîrokê ev kesên ku tevlî PKK bûne jiyana xwe ji dest dane, hûn ê binerin bi temenekî biçûk tevlî PKK bûne û bi temenekî biçûk zarok jiyana xwe wenda kirine. Ji xwe re binerin yanî nivîskar û rewşenbîrên PKK wê bi çi bihaneye bidin yani halê zarokî Kurda ke ev hal e çend zarokên Kurda Xwedê zane ka nav bêvanan li kur in yani ev zarok li kur in çi ziman xistine devê wan çi gotin û çi îdeolojiyekî genî û xerabe xistine serê wan. Ev zarok eger tevlî PKK bûn yan jî bibin Ew ê jî roj wê bê wê zarokên din ê wekî xwe ê temenê xwe de birevînin, tevlî rêxistinê bikin. Wek heyfilaniyekî ji civakê. Yanî dîrok wê xwe dubare bike. Zarok tevlî PKK'ê dibin, piçekî dibin berpirsiyar û kadro û nizanim çi, ja ew jî diçin zarokên xelkê direvînin û dikin êzing û tevlî PKK dikin. Bi vî êzingê PKK, enerjiya PKK zarok û kesên nezan, kesên û kesên newêrek û kesên berjewendîperest mixabin êzingê PKK pir û kesên kujer ê ku di nava PKK xwedî dîrokekî reş in ew jî êzingên PKK. Ew jî ew benzîn û mazota ku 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 makîneya PKK pê dişixule, pê kar dike, pê berdewam dike. Ev zarokê hanê dê û bavê wan heft yanî her hefta her du hefte wê dayikek derkeve ser sosyal medya wê behs bike keça min revandin û kurê min revandin û bivî mintiqê hanê û ja Mezlûm Ebdê û Salih Mislim û Aldar Xelîl û vana jî wê wê serê xwe wilo hîs bikin nikarin tiştek bikin. Nikarin van zarokê han vegerînin dayikê wan. Ev zarokê ku ciwanên şoreşker wan direvînin û û dibin tevlî saziyên eskerî ê PKK dikin. Qendîlê em wan dişînin perwerda. A Salih Mislim wilo wilo diparast. Wan wan dişîne perwerdê. Heta emrê wan dibe 18 sal nû ke wan dixe nava. Na wê 13 14 salî wan birevîne û çar pênc sala wê di perwerdê dibînin, piştre wê wan bişîne şer. Ya û çi mantiqekî wilo yanî wilo çi bêjim? Mantiq û bihaneyên cînayetkara ye. Newêrî yanî Salih Mislim û Salih Mislim kî ku ji PKK'ê re bêje na. Ti carî negotî na û niha jî newêrî bêjî na. Ji niha jî ne ew, ne Aldar, ne navê wê çî Fozal Yûsif nikarin ji PKK'ê re bêjin êdî bes e, heya vê derê û bes. Te zarok bi Kurdan nehişt. Û piraniya kesên tên revandin jî keç in. Ji deha ji deha li vîdeo jî binerin. Ji deha şeş heft keç in sê kur in ji ber ku kur neman. Ya û PKK êdî wilo wilo civaka Kurd qir dike bi vî islûbê hanê. Revandina tu rabe here zaroka birevîne. Ev nivîskar û PKK wilo ji ber xwe fedî nakin, wilo ji xwe şerm nakin yani. Ê ku niha parastina PKK dikin û parastina revandina zaroka dikin.